Mawê çendîn rojan e li sinûrê qeza Amêdiyê bi taybetî li nahya Şêladizê qeyrana xazê serheldaye. Bi çendîn rojan carekê di çend saetên siray de hawlatî dişên êk butlê xazê bi dest xwe ve bînin. Ji ber hindê hawlatî daxwaza çareserkirina van arîşan dikin. Ne goz e ne xaz. Em dibînin wextê gozê çû. Ne lazim e. Xwe goz hebî jî ne lazim e. Bes xaz mefrûd e. Xwe temûz bît, germ bît, sor bîtin pê divêtin. Ezma xazê hey yanî ev e berî du sê rojeka bî hema wek sirayekê dana li pişta gundê ser e. Wek Qereqoleka izdihameka mezin çêbî. Bi îhtimala hindek mişkile û acizî jî ser hindê çêdibin bo xelkekê. Em dixwazin ji hikûmetê dikin, hikûmet vê ezma xazê raketin, çareseriyekê bîn te ve ezma xazê nemînîtin. Yanî ma ezma xazê bît ya penzînê bît ya kehrebê bît ma çi xwedê qebîl ketin. Elhemdulillah xwedê kerema kira tişte hemiyê me şeye di Herêma Kurdistanê de çi pê nevêtin. Kargehên xazê li sinûrê vê qezayê dikevne Şêladizê û Komalgeha Qedişê. Di niha de bi zehmet û demekê dirêj bo hawlatiyan dihête dabînkirin. Em dixwazin ji hikûmetê bikeyin ku vê qeyranê çareser ket. Ew ku dibêjin xelkê gelek nexweşiyê dît û gelek derbederiya dît ew diyo dîte. Em dixwazin ji hikûmeta xwe dikeyin ku vê qeyranê jî çareser ket. Hem ya xazê, hem ya penzînê, hem ya gazê. Ez hêvî dikim yanî hikûmeta me tewala vî xelkî bêtin û van qeyrana çareser ket. Digel serheldana qeyrana xazê, hawlatî daxwaza çareserkirina qeyranên din jî dikin bi taybetî qeyrana penzînê û dibêjin qeyran li dîv qeyranê bû me peyda dibît. Dildar Arif Kurdsat News, Nahiya Şêladizê.